Jacqueline dema te xweş be em dikarin bêjin pêleke koçberiyê piştî wa revandina li ser destê em bêjin hinek çekdarên nenas pêk hat niha em dikarin bêjin rewşa li wê dekê çawa ye herwiha xelkên Şêx Mexsûd ji bona kê vê revandin û bûyerên ku li wê de çêdibin çi dibêjin kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevana jî xweş be. Bi rastî ger mirov behsê bike ji destpêka rûxandina rejîma Be'sê û piştî wê hatina hikûmeta Sûriyê ya veguhêz, bi rastî ger mirov behsê bike ji wê demê heya niha jî hemû herêmên Sûriyê bi taybet jî mirov dikare bêje Efrîna dagirkirî herî dawî jî Bajarokên Til Hasir û Til Eran ya ku li başûr rojhilatî bajarê Helebê dikevin, bi rastî rastî gelek komkujiyan, binpêkirin, revandin, talankirina mal û milkên welatiyan tên. Herî dawî jî ku te jî behsê kirê ku duh jî bi rastî di saetên dereng de mirov dikare bêje bi dehan ciwan an jî xurt li bajarokên Til Hasir û Til Eranê hatin revandin lê heya niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Yanî ji alî çeteyên kê ve ev çeteyên ku ev ciwan revandin kes nizane ev çete girêdayî kê ne. Ji xwe jî mirov dikare bêje ku vê sibehê jî li gorî agahiyan ji xwe jî Ajansa Hawarê jî belav kir ku vê sibehê jî mirov dikare bêje ku heft welatî din jî hatin revandin. Ew bi taybet Mirov dikare bêje ku Emn El Am ev heft welatî jî revandin. Ji xwe du malbat bûn ku îro wê li hev bihatana. Lê mirov dikare bêje ku midaxeleya Emn El Am di nava her du malbatan de heft welatî din jî vê sibehê li bajarokê Til Hasib Til Eranê jî hate revandin. Ger mirov behsê bike ku ne tenê mirov dikare bêje ku li Til Hasêl, Til Eran yan jî Efrîna dagirkirî yan jî Girê Spî yanî ev hemû bajarên Herêmên dagirkirî binpêkirin kiryar ravandinê welatiyan berdewam e. Lê mirov dikare bêje li hemî deverên herêmên Sûriyê, hemî bajarên Sûriyê binpêkirinên li dijî mafên mirovan berdewam dike û hîne jî zêdetir bûye. Lê ema bi rastî bêdengiyek li hemberî vê yekê ji aliya hikûmeta vaguhêz ya Sûriyê heye, bêdengiyek ji aliyê dewletên navneteweyî, rêxistinên mafên mirovan heye ku îro ev çeteyên girêdayî dewleta Tirk Bi rastî gelek komkujiyan, binpêkirinan li dijî welatiyên ku li vê derê li Sûriyê bi taybet jiyan dikin, berdewam dikin, hîne jî zêdetir dikin. Îşkenceyên giran li wan têne kirin. Herî dawî ku me behsê kirê jî li Til Hasir, Til Eran ji xwe di 22 vê mehê jî te dît ew bazirganê ku bi rastî ew jî mal û milkê wî jî talan kirin. Fidyê Melî jê birin, hew jî hat revandin, heya niha jî çarenûsa wî jî ne diyar e. Bi rastî ger mirov behsê bike ku ev Kiryar binpêkirin hîne jî berdewam dike. Lê ji bo ku zêdetir derbarê vê mijarê de niha jî parêzer Elaeddîn Xalid Kalo bi me re ji xwe ew jî bi taybet ji bajarokê Til Hasir û Til Eranê ye jî em ê zêdetir agahiyan ji wî jî werbigirin derbarê vê mijarê de. Mamoste kerem bike vê derê. Dem baş te re, spas ji bo vê derfetê. Mamoste di derbarê te dît ev revandinên welatiyan, ciwanan li Til Hasir, Til Eranê çêdibin. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Çi agahî li ber destê we hene? Tabi em dibêjin berê ve bû panzdeh roj ji vir de. Yanî şin dikin û tiştekî meqsûd e. Panzdeh roj ji vir de re bû emeliyat xetif çêbin, yanî muletemîn pir bûn. Yanî kuştinayî çêbû. Nihanî pargir ser mefreqê ortê Til Hasta û Til Erana bofêk heye. Makînek hat mulesemîn hew kuştin. Yanî ne bes kuştin tim ser ra man heta ra bû neherke. Ê vaya ew e cem me hebû Xelîl Sefer hewşî nefsê we bofê da. Mêrik rûniştê qehweke xwe vedoxe ye sazeke kirê saz bi erebî ye jî ser qese de ew dike û destê xwe rasa raxirê jor e ten emn el am wî dibin ser roja dimîne. Pirsgirêkeke medenî heye, xîlafeke medenî heye ortê malê Bişêr de û Smetê Berrake. Ve Berraka bere ser diwarê Sibîlê ê Ebû Heyderî Cewî ye. E nîzamê bere ê pîs Be'sî ye. Û qerarê beledê heye Berrake rabin. Û xwedî mesleha malê Bişêr çend cara çûne Emn el Am û Sifîre û Erêna û gerek ve Berraka qerar birtin rabûn wan rakirin. Û muazara hat û panzdeh hatin bîstin li wan xistin ku tek kirin pê demança bi serî wan xistin di bira heta niheya nihanî hên hepse dane û heta ziyarat nêlin her nece wana. Ê cem me dîsa heye ew e ê xwedî zêr Zekeriye Mistefa Bişar him hewalat e û him zêr merî wextê dereke were mektebê xwe ye perê xwe û zêrê xwe dike. Ê. Wekî îsabeke gî muletemînin erêna hewgirtin xetifandin birê got çima biraşî tevê birin. Gîştine gundekê xerbê me got Til Ebûre birayê wî çek kirin hew çûn. Yanî ez çûme wê derke cem xwedî wana hew dibêjin rismalê winî 90 hezar dolar e û 8 kîlo zêr in. Û heya roj hîro em nizanin kova çûye. Ê wextê çi dibe pirsgirêkê çi dibe dewrê risippoşî nêlin risipî karî xwe bikin. Û em gî zanin risipî emin, eman, sulhetî, aştî dimeşînin gunda na illenî lijnê sulhê xas ê emnil am. Û pir risipo sulhen çêkirin ê malê Şêxê Qase û malê Ebês bûye dew du sal vaya. Û ve bû tim em pê dikevine risipî û erêna wexteke aşt binê û bervê hevdiwan emnil am hat xerakirin. Ille bi lijnê sulhetê emnil am. Ew lijnê sulhetê emnil am risipî tê tune ne. Yanî çi tu bûye sîfeke siyasî heye. Gî emnil am re ne civakî ye. Bena tişte û dîsa malê qarîye û malê Hec Farisî dîsa aş dibûn û erêna û çadirek vegirtin. Risipo hew aş kirin dan. Em li am te hêmanî xême çadire radike û lingî xwe kurso dike û şeş heft meroşî radike ji wana diş xwe di ciwan hene yekî navî xwe Minwer lawê Necdet û yek jî Ramî lawê Necdet Ramadan Ismaîl Misto ne û ji malê Hec Farsî Yanî heta ku eş sulhetî û aştîşî çêbe nêrin ille bi rêkê lijnê me ve. Yanî tiştî qanûnî dixwaze. Milet çi dixwaze? Dixwaze qanûn dewlet dewrê xwe be. Dixwaze dewrê mulesemîna tune be. Ê zalim bin ve mero ku der be. Îcraetî qanûnî yê bimeşe. Emin hebe, eman hebe. Vana îşî dewlet de ye. Vana mesûlê dewlet de ye. Emnil am ê dewlet de ye. Çeta hebin werin Milet ji ortê du bajara ji du gonda rakin vana mesûlê dewlet e. Emn, emen, îstiqrar mesûlê dewlet e. Em bi dewletê re em dixwazin emn û eman çêbe, em dixwazin îstiqrar çêbe, em dixwazin risipê me, axid me, şiyûx eşairê Tel Hasra û Tel Erane hew dewrê xwe yê civakî gunda bin we emn û îstiqrar zêde pir çêbibe. Heta lijnê sulhê vaya pir tiştên hene xera dikin. Yanî ne usûlê civakî zanin, ne tiştekî zanin, bes ên di mana vana murtebite bi lijneti sulh tebe emnil am. Pir hene jî ji wana yanî birakî xwe wî qebûl nake. Yanî kesî qut nake, bes vana feqet ê emnil am e. Û fesadî jî pir bûye, yanî tiştî nihanî em dibêjin vana ê muxaberatê rejîm e ji xwe wê de here. Çima ve berraka maye vê derkê? Le win dixwazin yekî dîn win ke fêdeke jê bibînin û qerarê beledê heye. Dema çimanî win muazera beledê re naşînin, va berrako ve tiştî muxalif qerarê beledê tenfîz nakin. Win gereke muteawin bin teve beledê re, win gereke xedemata re beledê biqedbîn. Heya roj û hîro Til Hasle û Til Eranê. Miletê me yî Til Hasle û şebabê me yî derva xedematê herdê gunda de, înara, turuq, islah mederis gî em çê dike. Tetewî ku mena Sûriye gî bistî zane ve tişte, înar, şewari, zere, eşcar vena gî vena gî karî beledê ye. Xedemat ê me heta ve her dikî dişi di xort ji malê bele bi şêr bey weqifînî vebû panzer roj smetê berrakê wan direktorek beledê ra kirîn wan sahrîcek beledê ra kirîn gî hîbe hîbe yanî ê gundê me ne. Ve em emin emen dixwazin em dixwazin dewlet dewrê xwe be ke dewlê dewlet qanûn dewlet mueseset ne dewle ne îsabet hebin ne mulesemîn hebin em tevê î suclî em şî vê re ne em bi edaletê re ne. Em î sûclî em şî vêra ne, îcraet hene qanûnî û hew dorê xwe bibe. Fe van ber rîsale em dixwazin ke dewlete gîne û em dixwazin xelkê me gîne û miletê Til Hasle û Til Eran yanî dixwaze emin çêbe, eman çêbe, îstiqrar çêbe, qanûn çêbe, edalet çêbe. Belê gelek gelek spas ji bo vê derfetê. Ehla û sehla selam. Belê gelek spas. Belê Aras ev bû ku helwest û bertekên bi taybet welatiyên ku ji bajarokên Til Hasil û Til Eranê ku ew êdî erka ewlehiyê ew ku dibêjin berpirsyariyê van komkujiyan van binpêkiran revandinê welatiyan dizî talan kirin ew êdî Mirov dikare bêje ku hikûmeta Sûriye ya veguhêz berpirsyarê van tiştên ku van kiryanên ku bi taybet li ser welatiyan pêk tê ew berpirsyarê vê yekê dike. Ew jî dixwazin ku êdî piştî ku ev rejîma Be'es hilweşiyayê ev hikûmeta nû hatiye ew êdî dibêjin ku êdî gerek li her herêmekê li her deverê. Berekê êdî ewlehî hebe. Yanî ger behsê dikinê ku weke ku em dibêjin emn li am li her dereke lê em û em dibînin ewlehî li wê derê tune ye. Heya niha çeteyên dewleta Tirk li her deverekê hene, dizî, talankirin, revandin hîne jî berdewam e. Be mirov dikare bêje ku Aras ev bû bertekên bi taybet yê parêzer Elaeddîn Xalid ku ew jî ji bajarokê Til Hasir û Til Erenê ye ku xwesteka wan ev e ku êdî weke bajarokê Til Hasir û Til Erenê yê ku mirov dikare bêje rastî gelek komkujiyan binpêkirinan jî pêk hatibû di salên borî de jî wê êdî di demên pêş de êdî ewlehiyek jî li wê derê çêbibe. Çekana me Jacqueline Brimo gelek gelek spas ji bo te û hem jî ji bona kê parêzer ku ev agahiyan di derbarê hem revandin hem jî tirsa ku li wê dekê derketiye der nicatperestiya ku li wê dekê derketiye ji hêla çekdaran ve gelekî spas ku ev agahî bi me re parve kirin nûçekana me Jacqueline Brimo ji bajarê Helebê li gel me hazir bû.